Em da klîpên em bi giştî behsa geştûguzariyê bikin biçine Duhokê birêz Rêwar Mihemed peyvdarê Rêveberiya Geştûguzariya Parêzgeha Duhokê dê gel me de be zêdetir em dê behsa vê mijarê kin ka çikî me di pakêcê de got gelek cihindiyên geştûguzarî hatine vekirin bes yek xala din hebûye ku yek ji wan mêvan di nava pakêcê de axiftî kesekî biyanî bûye ew bi xwe xudanê cihî ye lê xelkê ku li devî kar dikin hemî xelkê Duhokê ne. Heta çi rade xelkê me yê bazirgan yan jî ev ê weberhênanê dike, ew bi xwe hewl dike ku cihên geştûguzarî vekin û xelk bi xwe xelkê Duhokê yan jî xelkê Kurdistanê li dev kar dike, em dê behsa vê xalê jî bikin. Kak Rewar gelek spas ku hîn gel me dane ji Duhokê. Carê hema ez vê behs bikim, cihên geştûguzariyê di nava parêzgeha Duhokê de çend in û ev ên vê heyvê de hatine zêdekirin çend in, çi bi motel, kafeterya, hotêl yan jî ew cihên geştûguzariyên weke Çiyayê Zawa jî hatine vekirin bo nimûne çend in? Belê. Ev demê hewa û demê bînerên Kurdistan 24 baş bîtin. Wekû cihên geştyarî li parêzgeha Duhokê nûke li seranserî parêzgeha Duhokê 900 bingehên geştyariyên moledayî zêdebarî vê çendê 250 havîngeh wekû cihên sirûştî hene. Vekirina bingehên geştyarî li sinûrê parêzgeha Duhokê roj bo rojê berev zêdebûnê ve ye ji ber Taybetî heke behs lê bikeyn serdemê kabîna neheya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ew asankariyên bo weberhêneran di çarçovê yasayê de têne kirin, her wisa ew asankariyên bo welatiyan têne kirin yên ku hez dikin projên niyên geştyarî li parêzgeha Duhokê cêbecê bikin. Di ev sale de ji destpêka heyva êk heta dumahiya heyva heft, Zêdetirî 60 bingehên niyên geştyarî li parêzgeha Duhokê hatine vekirin. Bêguman bahra pitir ya van bingehan jî di nav senterê bajarê Duhokê de ne û ew rêja mayî ya van bingehên geştyarî jî ji derveyî parêzgeha ji derveyî senterê qeza Duhokê ne. Belê ev bingehet cûre û cûr in ji otêlan pêk dihên, xwaringehan, kafeyan, komelgehên geştyarî ku bi xweşhalî ve di sala borî de mezintirîn projeyê geştyarî li parêzgeha Duhokê hatiye vekirin, Telefrîka Çiyayê Zawe bû. Ev sala mezintirîn komelgeha geştyarî li parêzgeha Duhokê li sinorê qeza Amêdiyê hate vekirin, komelgeheka geştyariya berfireh e ku Bi kojmê zêdetirî du milyar dînaran her ji layê weberhênerekî ve ku xelkê qeza Amêdiyê ve hatiye çêkirin. Nûke ev proje hatiye vekirin û di xizmeta geştiyaran de ye. Ji bilî ew xizmeta pêşkêşî geştiyaran tête kirin, her projeyeke nû yê geştiyarî yê tête vekirin bi sedan delîvên karî peyda diketin. Çend genc bîne xudan kar. Belê. Belê her projeyekê niyê li geştyariyê tête vekirin li dîf qebarê wî projey rêja karmenda ji zêdetirî 10 karmenda hene proje proje heye zêdetirî 100 karmendan hene lê kar dikin. Belê bi şêweyekê giştî li seranserî parêzgeha Duhokê wekû min berî nûke amaje pê kirî li 900 bingehên geştyariyên moleday zêdetirî 12,000 karmendan li van bingehên geştyarî kar dikin. Ev e demekî de ye ku çend projeyên geştyarî zêdetir lê bihên, rêja van karmenda jî zêdetir lê dihêtin. Her wisa çend rêja hatina geştyaran bo parêzgeha Duhokê zêdetir lê bihêt, ev bingehên me yên geştyarî yên parêzgeha Duhokê rêja karmendên xwe zêdetir lê dikin. Sîstemê we bo çavdêrîkirina cihên geştûguzarî yê dîr bin yan jî nêzîk ya çawa ye bo nimûne? Yanî we çi danaye ku di nava cihê geştûguzarî de hebe? Çimkî gelek cara xelk yanî geştyar gazinda dikin çine cihekê dîr bes bi her tiştekê wana pêtivî bit lê nîne. Sîstemê we yê çawa ye ji bo çavdêrîkirina cihên wisa heta moletî werbigirit? Belê. Bingehên me yên geştyarî li sinorê parêzgeha Duhokê demê tên daxwaza moletê dikin. Lijneka taybetmend ya polînê seredana wî bingehê geştyarî diket û li dîf ew polîna bo tête kirin. Stêr pê têne dan. Zêdebarî vê çendê wekû kar hemî bingehên me yên geştyariyên parêzgeha Duhokê li dîfmerc û rênmayên geştyarî karê xwe encam dan. Ev e demekî de ye ku tîmên pişkinînê li Rêveberiya Giştî ya Geştûguzarê li parêzgeha Duhokê her wisa li rêveberiyên geştûguzarê li qezayên Akrê, Amêdiyê, Şêxan berdewam bi şev û roj di erkê xwe de ne. Bi wê çendê bizanin aya astê pabendbûna van bingehên geştyarî bi merc û rênmayên geştyarî di çi ast de ye. Her bingehekê pêgîr jî nebîtin li dîf rênmayan serederî li gel tête kirin. Belê cihê xweşhaliyê ye, cihê spasiyê ye, bahra pitir ya bingehên me yên geştyarî yên parêzgeha Duhokê li dîf van merc û rênmayên geştyarî karê xwe encam didin. Ez gazindeka geştyar re behs dikim. Çê navxwe bin çê biyanî bin. Çi pêtivî dikit eger cihekê geştûguzariyê sirûştî bête vekirin, xelk ji bo çûna jor hezarekê û du hezara bidin. Bo çi karekê wisa nayête kirin, di nava cihê geştûguzarî de tişt bêne kirîn û firotin, Bi wê rêkê dahatek ji bo hem cihê geştûguzarî hem jî ji bo hikûmetê be. Ez nizanim ev sîsteme çawa hatiye danan. Yanê bi nimûne jî me hene bê înana nava. Baxçeyeke em çûyne jor hizarek me de ye. Bû. Belê. Belê demê her geştyarek yan jî seredankerek an ku xelkê me yê parêzgeha Duhokê çi ji xelkek ji parêzgehên dî têt qesta havîngeha dike bi taybetî pareyek bo çûna jor jê tête wergirtin belê ew pare bê beramber ji wî geştyarî nahête wergirtin belku demê qesta her havîngeheka dike înuke Wekû geştyar wê havîngehê çendîn xizmet li wêrê hene. Bo nimûne kursî ku mêz danayne tu şê xwarina xwe li gel xwe beye jor bixwî. Tu şê biçî li ser wan mêze û kursîka birîniye xwarê li gel xêzana xwe demên xweş li wê havîngehê borînî. Zêdebarî vê çendê ewê havîngehê xizmetguzarî pê divên, karmend pê divên, security pê divêtin, çendîn xizmetên dî pê divên ku pêşkêşî geştyarî bikin. Ev xizmete hemî beramber pareyekê remzî bo çûna jûr ji geştyarî tête wergirtin. Belê wekû bi şêweyekê giştî em behs lê bikin bihayê çûna jûr ya bi taybetî havîngehên sinûrê parêzgeha Duhokê her havîngehek û li dîf wan xizmetên pêşkêşî geştyarî ket biha jê tête wergirtin. Ez carê behsa gazindeka weberhênera bikim, bazirgana. Meselen dibêjit Min projeyekê gelekê taybet ser asta Rojhilata Naverast pêşkêşî hikûmetê û Desteya Geştûguzariyê û Rêveberiya Geştûguzariyê kiriye. Gotiye wela divê 150 bo me bit, 150 bo te bit. Tiştî û sîstemê wê yê çawa ye? Bo nimûne ez weberhêner bim. Projeyekî pêşkêşî hikûmetê bikim bo danana cihekî geştûguzarî. Çawa tê teqebîlkirin? Çawa dahat ji bo hikûmetê tê? Ew kese çawa dahatî werbigirit? Bele. Her bingehekê geştyarî li parêzgeha Duhokê tête vekirin demê moletê derînana moletê dahatek bo hikûmetê têtin çîte di xizîna hikûmeta herêmê de. Belê wekû proje û pêşkêşkirina projan ev pisyare pêdiviye ku Rêveberiya Giştî ya Weberhênanê me li parêzgeha Duhokê heye. Ew pêzanînên zêdetir li ser radestkirina van projan bo weberhêneran ka bi çi awa ye. Ew bihara pitir ya pêzanînan li defwana hene. Belê wekû Rêveberiya Giştî ya Geştûguzarê li parêzgeha Duhokê me hemahengiyeka baş digel Rêveberiya Giştî ya Weberhênanê li parêzgeha Duhokê heye. Hemî asankarî di çarçovê yasayê de bo weberhêneran têne kirin bo wê çendê ku zortirîn rêja projeyên geştyarî li parêzgeha Duhokê bihêne encamdan. Ev e ji bilî ew bingehên ku di ev sala de hatîne vekirin, nûke çendîn projeyên diyên geştyarî wekû weberhênan di qonaxa Bi cih înanê dane şiwana otêla Hecerî, otêla Berî li nahiya Sersinkê li ser şêwazê wê berê tête nîşankirin û Sikrê Duhokê projeyekî geştyarî di rêkê de heye çimkî cihekî gelekî taybet e. Sikrê Duhokê keskatî lê heye, çiya lê hene, gir lê hene, av lê heye. Projeyekî wisa di rêkê de heye digel navçeyên dewrûber wan gundan rêk bikevin projeyên geştyarî li wê rê çêbikin. Belê. Weko master plana geştyariya Sikrê Duhokê û ya Çiyayê Zawe jî ev master plane li sala 2010 hatiye danan. Gelek bizav hatine kirin ku bişên vê master planê bêxîne warê bi cih înanê de belê te amaje bi Sikrê Duhokê kir ku Sikrê Duhokê nûke master plana wê amade ye belê li Sikrê Duhokê me arîşa mulkiyeta erdî heye ji ber ku Ew erdê ketiye nav master planê de zêdetirî 90 sedê yê welatiyan e û ev welatiye pêtiviye ku bihêne qerebûkirin û bi taybetî di van salê dumahiyê de ew qeyrana darayî ya bi ser Herêma Kurdistanê de hatî di şiyanên hikûmetê de nebûye ku van welatiyan qerebû biketin. Ji layekê dî jî ve ku van Van welatiyên xudanên erde ku daxwaz jê hatiye kirin ew bi vî karî rabin û ew van projeyên geştyarî encam bidin, belê şiyanên wan yên darayî naxwazine hindê ku projeyên Îdia wê yekê cihên geştyarî li wê de jî bêne avakirin, yani rêkeftinek hebe gel yani xwe yani erdê. Ez pirsyara dima yekê bi kurtî eger bersiva min bidî. Xwarin û vexwarin we lîsteka taybet heye wan jî bikine nava lîstekê de wextê xelk serdan dikit meselen dîklê kurdî hosa hîn reklamê bo bikin xelk bixwit yan jî vexwarineka taybet. Belê. Bi spasî ve nûke li Bahrapitirya kafê û xwaringehên parêzgeha Duhokê ez behs lê bikem. Demê her geştyarek yan welatiyek qesta xwaringehê tu wana diketin, li destpêkê demê berî xwarinekê daxwaz bike, li destpêkê xwarinên kurdewarî bo nimûne tirşik e, îpirax in, kutildew e, çendîn xwarinên diyên vî corî pêşkêşî geştyaran Gelek gelek spas berêz Rêwar Mihemed Peyvdarê Rêveberiya Geştûguzariya Parêzgeha Duhokê ji Duhokê digel me dibûn. Gelek spas bo hewe jî bo vê delîvê.